اف کۆمەلگەها نیشتەجیکردنا عەرەبên هاوردا li nêzik bajarokê Cindirêsê yê Herêma Efrînê hatiye avakirin. Kômelge bi navê Ejnadîn Filistîn û bi pereyên kesayetî û rêxistinên Filistînî hatiye avakirin. Kômelge roja çarşemê tê vekirin û Erebên hawirda tê de têne niştecîkirin. Ednan Murad Mustafa ya Sanas û endamê desteya Şêwirê ya Pedekesê ji tora medyayî ya Rûdawê re hûrgiliyên vê kômelgehê diyar kirin. Tedê birekê cemiyatê Kuwêtî û Qetarî li Efrînê dest pê kirin. Zêdî 20 muxeyyema çêkirine ew dibin qura nemûzeciyê çi ye ana eva ê Ejnadîn Filistîn eva li nêvberê gundê Dêwa û Mehemediyê ye li pêr Cindirêsê Xerbî Cindirêsê nêzî 6-7 mal e ê têda radibin rûy dinin ê kesê têkevin wê muxeyyemê xelkê Şamê ye û xelkê Filistînî ye ji muxeyyem Yermûk û ji muxeyyem Filistîn ê Helebê hatine li wê derê. Eva berî 4 sala da dest pê kirin birekê cemiyatê Kuwêtî Qetarî li vê dawiyê erê Kuwêt û Qetar gotin arta temwîl nakin ew meşruana bes eva ji zû da dest pê kirine berî 4 sala dest pê kirin û hîrû îftîtaha wê yanî xelas kirine temam kirine. Ya Sanasê Efrînî ji Rûdawê re got jî ev proje bi merem li ser xaka Efrînê têne durustkirin. Ji ber çira ev muxeyyematna li nav erdê Idlibê çênakin tedî her tiştek li serê Efrînê tê kirin. Yani li Idlibê mîsalan darbirîn tune ye ji Efrînê dara dibirin li Idlibê tê firotan bi $2 yani her tiştek li serê me Kurda tê bicîkirin çi meşruî unsurî hene çi meşruî taîfî hene li serê Kurda tê bicîkirin lê mixabin em Kurd jî hîn ne ser hevin hîn em nizan berê melkûya û em çi karî bikin. کۆمەلگەهên نیشتەجیکردنا عەرەب û تورکومەنên هەوردا li tevahiya navçeyên Herêma Efrînê ya dagîrkirî tên avakirin. Li gorî zanyariyên ku Rûdawê ji Herêmê bi dest xistine, tenê li nahiyeya Mabata 11 kômelgehên niştecîkirinê hatine avakirin. 1029 malbatên hawirda duwan de hatine niştecîkirin. 348 malbat li kômelgeha gundê Avrazê bi tenê hatine niştecîkirin. Li gorî çavkaniyên agehdar ku ji Herêmê ji Rûdawê re axivîne, kômelgeh bi biryara Tirkiye û pereyên Qetarê tên durustkirin. Lê hejmarek sazî û rêxistinên Sûrî, Kuwêtî û Filistînî ji bo cîbicîkirina van projeyên guhertina demografîk li Efrînê tên bikaranîn. Hüseyin Ömer, Rûdaw.